Lawirên bê hestiyê piştê nermik dibin yên lingên serî, yên lingên gedeyî û yên dûbeş. Yên lingên serî heşpê. Mêyê heşpê hejmareke zêde ji hêkan ber dide nava avê. Ferxikê wan piştî du mehan jî ji hêkan derdikeve. Heşpê xwediyê temenê kin e. Bi lez pêş dikeve û gihayî jî dibe. Ling û lebatên din bi serî de hatine girêdan, bi masî, lawirên biçûk û tovilên weke kevjal tîmar dibin. Hebar Sê cureyê hebar hene, hêsan, firinde û mezin. Pergala sinirê pir pêşketî ye, çavên hebar jî dişipin yên lawirên bi memik. Ya mê nêzî disit hêk berdide nava avê. Piranî wan dimirin. Hebar ji yek ta sê salan jî jiyan dike. Pirbûna hebar zayendî ye. Semasî û masiyên mezin jî bi hebaran jî tîmar dibe. Yên lingke deyî, guhmasî, di bejahiyê de di holên xûnav jiyan dikin. Xuşînê bi masûkeyeke mezin bi zik ve pêk tîne. Pirbûna wan zayendî ye, çêlikê wan piştî du ya sê hefteyan jî ji hêkan derdikeve. Nêzî şeş mehan dikeve xewa zivistanê, laşê wan bi qalikeke stûr ve dorpêç kiriye. Yên dûbeş. Laşê wan pir nerm e, di nava avê şîn de û şor de jiyan dikin. Laşê wan di hundir qalikeke ji du beşan de çêdibe. Di hindanê bi du guhikên mezin pêk tîne. Pirbûna wan jî zayendî ye. Carnan pir mezin dibin û qalikên wan digihêje yek milî û giraniya laşê wan jî 250 kîlo.